Em ê niha behsa mijarek din bikin, wekî ku her kes niha behsa wê dike û bi mereq e ka doh li Qamişlo çi çêbû. Doh şandeyek Wezareta Dadê niha hevalê me dîmena jî di ber re bidin a hikûmeta demkî hatibû Qamişlo. Lê lihevkirin çênebû. Berdevkê tîma seroktiyê Ehmed El Hîlalî îdia dike ku li Qamişloyê radestkirina Qesra Dadê yan Qesr El Edlî nehat qebûlkirin. Yanî ê vê derê ê Rêveberiya Xweser radestî wan nekirin. Bi gotina wî hatiye xwestin ku mijar were bi paş xistin û dema wê jî nehatiye diyarkirin. Hîlalî dibêje ku Wezareta Dadê saziyeke serweriya Sûriyê ye û nabe li derveyê were birêvebirin. Lê me jî agahî bi dest xistin, me nas kir bê di wê civînê de çi çêbûye û doh li Qamişlo bi rastî çi qewimîbû. Derket ortê ne wekî ku Hîlalî dibêje. Binêrin çi çêbûye. Berî wê bi rojekê ji dadwerên rejîma Be'sê yên berê re gotine ku hûn ê biçin Qesra Dadê ya li Qamişlo, hûn ê li wê derê kom bibin. Di dema şande digihêje vê deverê, navên wana yekî bi yekî dixwîne û dibêjin hûn ê tevlî kar bibin. Vê derê de pirsek tê kirin. Heger hikûmeta demkî îro çi li perava Sûrî be, çi ji li Şamê be, çi li Humsê be, hemî devera Sûrî dibêjin em bermahiyên rejîmê digirin wan qebûl nakin, nexwe ev kesên ku hatine wan dikin dadwer di vê bajarî de li Qamişlo, gelo ev jî ne bermahiyên rejîmê ne û li ser çi bingehê? Li gor agahiyên me bi dest xistine, şandeya hikûmeta demkî xwestibû dadgeh û girtîgehan bi tevahî werbigire, yanî rêveberiya xweser radestî wan bike û karmend û dadwerên berê wekî kesayetên duyemîn werin erkdarkirin. Di heman demê de ji wan re gotine ku sê mehan em ê pereyan bidin we, yanî ji karmendên rêveberiya xweser gotine û bi vî awayî neyên kar. Ev wekî lîstokekê di wê derê de hate dîtin, lewra ev mijar bi temamî nehat qebûlkirin û tu lihevkirin çênebûn. Li gor çavkaniyên ji hundirê civînê ev daxwazên hikûmetê wekî binpêkirina peymana 29 Çileyê hat binavkirin û bi vî rengî ew civîn bê encam bi dawî bû. Ev çîroka ku doh li wê derê çêbûbû û bûyerên ku li wê derê qewimîbûn bi rastî jî lihevkirin di navbera her du aliyan de negihaşt serî.